Li keçê Kurd rast hatim bê xwedî digeriya. Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm Belê, ey şivan perwerê wehş û hov! Ji ber ku te ji eyda qurbanê re, ji eyda îslamê re te ziman dirêjayî kiribû, te gotibû wehşet û hovîtî ye, ez wa gotina li te dibegirênim, ê wehş û yê hov tu wî. Ev yek. Ya dua. Te dibê li kolanê bajarê Ewropayê li keçeke Kurd rast hatin bêxwedî digeriya û li çara serê xwe digeriya. Keça Kurd, jina Kurd na bêxwedî bû. Jina Kurd, keça Kurd bi malbat bû. Bi bav û bira bû. Bi dayik bû. Ew bi xwe dayika zaroka bû. Bi mêr bû. Bi xaltî ku metik bû, bi xal û bi ap bû. Lê belê kengî we ev fikrê xwe yê qirêj, genî, layiqliq û demokrasî, komunîzm û sosyalîzm a Lenîn, Marksîst, Mao, qanûnê Ewropayê, layiqliqa kafira fileh û yehûdiya we anî nav me, êdî keça Kurd, jina Kurd ma bêxwedî. Guam ne namûsa ti kesî ne. Wadê ku ne namûsa ti kesî bê hal wê bêxweyî bê. Wê li sikaka mênê bêxwedî. Berê nezewicî bana bavê wê birayê wê lê xwedî derdiket mecbûr bû li gorî îslamê wê xwedî bikin. Ew ne mecbûr bû di mala xwe de qedehek av jî bişwê. Qedehekê jî bişwê û qedehek av jî bidê Bavê xwe birayê xwe. Got, Zewicî û şûnde mêrê wê mecbûr bû wê xwedî kê. Ê got, Em ne namûsa ti kesî ne, we kire serê wa de em ne namûsa ti kesî ne. Ê aha ê halo bê. Êdî hûn ê rabin. Bê mafê jinê, heqê jinê, jin jiyan azadî. Ka azadiya jinê? Qey azadî ew a. Got bê xwedî bê, got bê em ne namûsa ti kesî ne. We wê mecbûr kir ku herê bişixulê. We wê kira malzeme ji reklame re. Herê ew jî îş bike, kar bike. Bi stran û kilama, bi mankêntiyê û dansozitiyê, di rêzefîlma de, di şanoa de, li vir û dera dinê li şirketa we wê kire kolê însanê xerîb. Li mala xwe ji mêrê xwe re qedehek av û çi anîbana, we digot koletî û bindestî ya. Îro hûn wê mecbûr dikin ku li devera li şirketa ji hezar zilamê xerîb re Xwarinê çêkê û çayê çêbikê. Ev azadiyê ne wilo? Hûn vê azadiyê dixwazin. Çareserî û azadî bi Îslamê ye. Wezîfa herî pîroz ji jinekê re dayîktî ye. We wê ji dayîktî qut kir. Bo hemû tişt lê nebû dayîk.